Efsûn a Jin, Jiyan û Azadî hîn bikin û nûnertiya wê bikin. Di rastiya me de jin û jiyan bi heman peyvê tên gotin. Di rastiya me ya netewî de jin û jiyan bi hev re tên nirxandin. Lê wekî ku hûn jî dibînin îro du peyvên ji hev hatine dûrxistin ew jî ev in. Jin û jiyan mixabin bi dagirkeriyên sedsalan îro bûne qelsbûnên civakî, hatiye asta ku jiyana jinê hatiye jibîrkirin. Jiyana bi efsûn li vir ava bû, li Kurdistanê wekî jin û jiyanê pêk hat. Di nava hezar salan de vê carê hiyerarşî û di desthilatdariyên dewletan de, di şînberiya jin û jiyanê de, di mekanên cihê de hatine windakirin. Di civaka kurdan de qedandina jiyanê herî zêde mirov dikare di dûra diyardeya jinê de bibîne. Di vê çanda civakî de ya ku navê jin û jiyanê bi awayekî rast dike, yek peyvên jin, jiyan, can, şên û cîhan ji heman kokê tên û ev jî tê wateya rastiya jin û jiyanê. Ji xwişkên Mîrabel heta Jîna, Zeynep û Nagîhanan, Bersiva jinan li dijî tundûtiya zilamê serdest, bilindkirina şoreşa jin, jiyan, azadiyê ye. Tundûtiya zilamê serdest bûye çavkaniya tevahiya qeyranên kûr ên mirovahiyê. Mêtingeriya hişmendî û pergala baviksalar a ku li ser jinê hatiye ferzkirin, bingeha tevahiya cureyên qirkirinê ye yên heta roja îro li ser jin, ax, xoza, civak û gelan tên meşandine. Lê belê ezmûnên dîrokî yên têkoşîna azadiya jinan û rabûnên şoreşgîrî yên jinan di destpêka sedsala 21 de bi israra jinê di gîhandina jiyanekî birûmet û azad de bi israr in. Heleb û Efrîn û Şehbayê. Di dirêjiya dîrokê de Rojhilata Navîn bûye navenda şoreşa yekemîn a jinê, şoreşa çandiniyê û avakirina civakê. Ji serdema avabûna hiyerarşîkê û heya rojên îroyîn jî ev herêm bê parçebûn û êrîş êrîşên leşkerî, hişmendî û bedenî bêpar nemane. Lê helbet qonaxên berxwedan û afirînerî jî jiyan kirine ku gel qebûl nekiriye weke koledar jiyan bike. Mohra herî dawî jî ji şoreşên jin û civakê ew destkeftiyên ku di nava şoreşa Rojava ya deh salan de hatine bidestxistin û bandora xwe li seranserê cîhanê çêkirine. Li cîhanê her şoreş bi hinek rengên xwe tên naskirin. Şoreşa Rojava bi rengê jinê hate naskirin û ev rastî bi gotina, Şoreşa Rojava şoreşa jinê ye hate ser ziman. Di vê gotinê de têkoşîneke dijwar û berdêlên mezin, ked û baweriya jinan heye. Ji bo ev şoreş bibe şoreşa jinê, şehîd û birîndar hatin dayîn. Kedeke mezin ya jinan di her milî de çêbû. Di nava vê şoreşê de jî xebata Navenda Lêkolînên Jineolojî ev komîsyoneke da ser milê xwe da ku van destkeftiyan biparêze û dîroka jinan û berxwedana jinan bi zanistî bide xêzkirin, weke çîroskeke ji dîroka windahê re ronî bike û şoreşa civakî li ser bingeha azadiya jinê û avakirina hevjiyaneke azad bigihîne serkeftinê. Û pêşniyar kir û ji jinê re got, Gerek e tu bi awayekî zanistî nêzî xwe bibê, ne bi awayekî weke ku civaka 5000 sal de li ser min hemû cureyên koletiyê dimeşîne, ez wê civakê qebûl bikim û wê zihniyetê qebûl bikim. Na, gerek e bi awayekî zanistî ez nêzî nêzî xwe bibim. Xwe nas bikim. Cinsa xwe nas bikim. Cinsê xwe hez bikim. Yanî ez ji xwe hez bikim wek ku ez jin yanî. Yanî heval ne xerîb in. Tiştê ku li serê jinê tê meşandin yanî tiştê nî herî peyveke nexweş e lê wekî tê. Tiştên wekî tên meşandin, tiştinî qirêj li ser jinê tên meşandin. Xebatên ku bi xwendekarên dibistanê re û mamosteyên KPC Demokratîk re hatin lidarxistin, rastî jî ew komxebat pir bi encam bî. Yanê yek nêrînekî ku balê dikişînê û hana me jî heyecan dike ku em belkî min ji nû ve vegerin bixwînin jî. Dibistana Şehîd Qehreman, wisa xwendekarên ku hatine avakirin di nav sîstema Rêveberiyê Xweser de, rastî jî xwedî nêrîn, xwedî fikir, xwedî zanebûn, xwedî helwest in. Demê ku radibin bi cesaret nêrînên xwe tînin ser ziman, bi cesaret rexneyên xwe dikin.